Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Yûnis ayet 71. Kabê Rabbê alemê çi emr û ferman me kirine em guhê xwe bidinê de. Dîsa Rabbê alemê ji pêxemberê xwe re dibê wetlû Bixwêne ya Muhammed. Aleyhim li ser van kafira bixwêne. Nebe'e Nûhin. Xebera Nûh, serpêhatiya Nûh pêxember ji wa re bixwêne. Ew çi bû? Mesela Nûh, xebera Nûh, iz qale li qewmihi. Dema ku Nûh ji qewmê xwe re, ji gelê xwe re, ji miletê xwe re got kî? Got ya qewmî, ey qewmê min, ey gelê min, în kane kebûre aleykum, heger li ser we giran tê, zehmet tê, meqamî ev sekna min e di nav we de, heger bi we zehmet û giran e, we tezkîrî bi ayatillahî, Û bîranîna min ji we re bi ayetê Allah Teala ku ez tênime bîra we. Yanî eva ku di nav we de me û ez ayetê Allah Teala tênime bîra we, we hişyar dikim. Bi we zehmet û giran tê, ne li hesabê we ya. Li zoran we diçê. Hûn pê re hesiz dibin, hûn pê adiz dibin. Fe alallahi tewekkeltu Li ser Allah Teala min xwe spartî wî. Ez xwe dispêrim Allah Teala. Bi we zehmet jî bê, bi we giran jî bê min xwe spartî wî. Yanî çi ji we tê bikin. Tiştê ji we tê texsîr nekin. Hûn e bê minet in. Fe ecmî'û emrekum we şurekaakum Lev bikine yek. Lev bidine hev emrê xwe û ê şirîkê xwe. Yanî hûn û van serok û mezinê xwe, hûn derheqê min de hûn çi dikin bikin, hûn çi qerar û komplo pîlana hûn dideynin deynin. Û sima pey re la yekun emrukum aleykum ğumma. Bila ew qerara ku we derheqê min de daye bila li ser we ne veşartî bê. Yanî wê eşkere bikin. Û bidin pêşberî min, bidine rûyê min, Summe qudû îleyye û peyra hukmê xwe li derheqê min de bikin. Bê hûn ê çi bikin? Tiştan ku we xwestî bikin. Wela tunzîrûnî û muhletê jî nedine min. Dema ku pêxember tê teblîga dînê Allah Teala ji qewmê xwe re dike, dibê dev ji taxûta berdin. Van serok û mezinê xwe nekine îlahê xwe nekine Rabbê xwe. Îbadet jek Allahî Allah re bikin. Jek îlahekî re îbadet bikin ku Allah a û dev ji va taxûta berdin, malûma vana re hesiz dibin. Evan serok û mezina îqtîdara wa, yönetima wa, textê wa li ser wî miletê ku îbadet ji wan re dike. Êdî li zora wan çê de dev ji dînê bav û kalê xwe berdin. Ê van serok û mezina jî yanî xewa wan diherimê. Ê wê çi bikin? Ew pêxemberê ku hatiye bi textê wan dileyîzê dihejênê, dara di kuna moza re dike, axê bi girara wan de dike, xewa wan diherimênê, helbet bêdeng namênî jê re. Tehdîda wê lê bikin, îftira bêbextiya lê bikin, çavê wan li kuştina wî ya, Ku ji welata derxin, henê ku tinazê xwe pê kin, êdî Nuh pêxember jî, yanî ku bi we zehmet û giran e va ku nav we de me û ez ayetê Allah Teala ji we re teblîx dikim. Yanî hûn derheqê min de hûn çi dikin bikin. Muhletê nedine min. Hûn û şirîkê xwe bê hûn ê derheqê min de çi qerarê bidin bidin. Min xwe spartiye Allah Teala. Yanî heta qiyametê alim û arisê pêxembera jî dema ku kîtaba Allah Teala, hedîsên pêxember aleyhîsselam, ayetê wî teva bêne ser ziman, sîstem û taxûtê wî wextî jî wê pê re hesiz bibin. Heger rehetsiz nebin mana ku wan alima wezîfa xwe nekiriye. Yanî sîstemeke taxûtî heye û bi wan alima rehetsiz nabe, ji xeynî rehetsiziyê keyfa wî tê meaş dide wan alima. Naxwe mana ku ev alim wezîfa xwe nakin. Xewa wan nahermênin, dara di kuna mozare nakin. Ayetê Allah Teala sansor dikin, diveşêrin, difiroşin. Belamîtiyê dikin. Lomanê li wa giran nayê. Heger li wa giran hatana ew jî weke mesela Nuh wê qîma xwe neanîbana. Haydî dema ku alim wezîfa xwe bike ev tişt hate pêşiya wî û wê werê jî bila bê Alallahi tewekkeltu. Min tewekkuliya xwe berda ser Allah Teala. Hûn çi dikin bikin. Hûn e bêminet in. Hûn derheqê min de hûn çi dikin bikin. Elhamdülillah. Fe in tewelleytum Ey Nuh ji wan re bêje Bê heger hûn berê xwe bizîvirênin Nane Nuh ji wan re got Got heger hûn berê xwe bizîvirênin ji va waaz û şîretê ku ez we dikim Fema seeltukum min ecrin min tu ucretek heqdestek min ji we nexwestiye yanî li ser vê teblîga ku ez dikim me ucret min nexwestiye ji we. Ê de naxwe berê xwe bizîvirênin. În ecriye illa alallahi. Yanî min ucret ji we nexwestiye ki heta hûn bê wela bi heq ji me re dibêjê ucret dibêjin me giran tê em nikarin vê ucretê bidin lomanê em berê xwe dizîvirênin. Na min tu ucret ji we nexwestiye. În ecriye illa alallahi. Ucreta min li ser Allah Teala ye. Allah Teala wê sewaba min mukafata min bidê min. Û ji xwe we umîrtu emr û ferman li min hatiye kirin en ekûne minel muslimîn ez bibim ji wayê musliman, ez ji muslimana bim. Ha ya Muhammed xebera Nûh ev e vê ji ware bixwêne. Na xwe dibê ku alim û ersê pêxember e heke ey alim û ey mala ey şêx ey muftî ey waiz heke tu jî dibê ez warisê pêxember im. Ena xwe dibê got vî tiştî bêje. Bê mesela Nuh ji wa re bêje. Bê Nuh çilo gotiya dibê got tu jî wilo ji qewmê xwe re wilo bêjê. Tu ji wê sîstemê re tu wilo bêjê ê ta eksa wê dev ji gotinê berde tu çê xwe pê ve girê didî. Tu dibê ebdê wî tu dibê kolê wî çi ji te re dibêjê tu dibê semîna wa teala. Tu ji Allah Teala re nabê semîna wa teala telîmatê wa re Di serê xwe tewênê. Allah Teala dibê vê ayetê bêje vê nebêje. Tê vê gotinê bêje vê nabêje. Vê ayetê tê li ser filan tiştî bêje ew ewê dî dibê na wele tê vê ayetê bêje nebêje tê tu biya wa dikî. Ava nexwe tirsa te ne ji Allah Teala ye tirsa te ji wê sîstema layîq û demokrat e. Êdî dema ku Nuh pêxember ev ji wan re got, Fekezzebûhû, qewmê wî wî li vir û derewê qulibandin. Êdî Allah Teala wa bir hilakê. Fenecceynâhu, Me Nûh xilas kir, rizgar kir. Wa men me'ehu û yê ku pê re îman anîbûn, me wan rizgar kir filfulkî di gemiyê de. Ê ku îman neanîbû, jina wî jî û kurê wî jî îman neanîbû, ew jî xeniqîn di avê de çûn xerq bûn, tofanê de. Wa cealnahum û evanê ku bi Nûh re îman anîbûn, me wa xilas kiribû, me wa gerand xelaîfa. Me wa kire xelîfe di erdê de, ew bûne şûngir. Ew evê kafir ku çûne helakê, êdî ev mislimanê ku xilas me wan xilas kirî, ev bûne ketine şûna wa de. Wa exreqna Û me bin av kirin, me xeniqandin, ellezîne kezzebû bi ayatîna, ê ku ayetê me li vir û derewê qulibandin, ewana jî me bin av kirin, me fetisandin, xeniqandin bi tofanê. Fanzur de ya Muhammed mêzêna, keyfe kane aqîbetul munzerîn, aqûbet û dawiya vanê ku hatibûne hişyarkirin, hatibûne tirsandin. Û guh li wê tirsê, li wê hişyariyê nekirin, aqûbeta wa bû çi de ji xwe re lê mêzê na. Ji xwe re lê mêzê bê aqûbeta wa bû çi. Ava ji vê ayetê hate fêmê, kesê ku ayetê Allah Teala înkar bike li vir û derewê biqulbênê wê Allah Teala bela bi ser de bişîne. Ev tehdîdek e ji ba kafirê nihar e. Sima pey ra be'esna me şiyan mîn ba'dihî piştî Nûh pêxember ra rusûlen me gelek resûl me şiyandin. Îla qewmihîm me şiyandine cem qewmê wan. Weke Îbrahîm pêxember, Hûd pêxember, Salih pêxember, Lût pêxember. Fecaûhum bilbeyînatî. Ev pêxember digel delîl û mucîze û ayetên eşkere hatine cem qewmê xwe. Lê belê fema kanû liyu'mînû van kafira îman nanî bîma kezzebû bîhî min qeblû bi wê tişta ku berê berî ku pêxember were înkara çi kiribûn? Tişta ku înkar kiribûn piştî ku pêxember hat jî înkar kirin îman pê neanî. Kafirê beriya wan a. Înkara çi kiribûn û me wa biribû hilakê? Piştî wan re me pêxember ne nû şiyandin. Wana jî îman neanî bi wî tişta ku berê înkar kiribûn, îman pê neanîn eynî tişt înkar kir. A kezalîka eynî bi vî miqamî netbe'u em muhr didênin ala qulûbil mu'tedîn. Qelbê mu'tedîn ê ku heddê xwe derbas kirin em qelbê wan muhr dikin. Êdî îman têre naçe, îmanê qebûl nakin. Û sima peyra Be'esna meşiyan min ba'dihim piştî vana ra Mûsa we Harûna. Me Mûsa pêxember û Harûn ew jî birayê wî ye me avana bi pêxembertî şiyandin îla Fîr'ewna û me şiyande bal Fir'ewn û we mele'ihî û giregirê û miletê Fir'ewn, cimeta Fir'ewn, qewmê Fir'ewn. Me Mûsa û Harûn şiyandin bi ayatîna, digel ayetê xwe. Nih ayet. Allah Teala nih mucîze li ser destê pêxemberê xwe Mûsa şanî wa kirin. Kopal, kopalê xwe tavê dibû mar. Destê xwe dikira bin çengê xwe de paşila xwe de derdixist weke heyvê şewq dida. Îman bi van anî. Allah Teala carekê beq bi ser wa de şiyandin. Hatin Firewn hate cem Mûsa got ya Mûsa got dua bike got Rebbê te va beqa ser me rake got em ê îmanê bênin. Mûsa pêxember dua kir dîsa îman neanî. Dîsa li kafirtiya xwe vegera. Carekê Allah Teala kêç bi ser wa de şiyandin. Dîsa hatin got dua bike bila Rebbê te van kêça ser me rake vê bela em ê îmanê bênin. Dîsa îman neanî. Peyra kulih şiyandin. Dîsa îman neanî. Peyra xwîn Allah Teala bi ser wa de şiyand. Dîsa îman neanî. Peyra Allah Teala xela bi ser wa de şiyand. Dîsa îman neanî. Neh mucîze Allah Teala şanî vana kirin û dîsa îman neanî. Ê vana çi kir? Mûsa û Harûn bi van neh mucîze hatine cem Firewn û qewmê Firewn lê wan çi kir? Festekberû xwe qurre kirin. Îman pê neanîn wa kanû qewmen mucrimîn û bûne qewmekî mucrim, bûne qewmekî sûcdar, bûne qewmekî asî, muşrik, gunehkar, fasiq, ji rê derketî û kafir û zalim. Ava naxwe. Ji vê ayetê hate fêmê, kesê ku ayetê Allah Teala qebûl neke, ji ayetê Allah Teala re teslîm nebe, îtaetê neke, dijberî û dijminayiyê bi ayet û qanûn û nîzam û anayasa Allah Teala re bike û li hember qanûn û nîzamê Allah Teala qanûn û nîzam re din çêke, ew mucrim e, ew muşrik e, ew ji rê derketî ye, ew zalim e, ew fasiq e, ew sûcdar e, ew asî ye. Bi zimanê îro em bêjin ew teror e li hember Allah Teala. Ew terorîzmî ye. Ew terorê Allah Teala ye. Yanî kafir e. Ê çilo her dewlet ê ku ne li qîma wî bê ne li hesabê wî dikê wî dikê lîsta terora de der terora cezayê herî giran diyê de ê ku li hember Allah Teala jî rabê qanûn û nîzama wî qebûl neke ew jî terorê Allah Teala ye. Muşrik e, zalim e, kafir e, fasiq e, mucrim e. Êdî felemma çi zemanê caehumul heqqu çi zemanê ku heqîqet ji wa re hat min indîne ji cem me qalû gotin inne haza lesihrun mubînun got ev sihrek eşkere ye. Mûsa ev mucîzatê xwe nîşanî wan kirin jî nih mucîza jê re digot ev sihr e sihr. Digot ev sihirbazî ye eşkere ye. Êdî qala Mûsa, Mûsa pêxember ji wan re got, Eteqûlûne lilheqqi, ma hûn ji heqiyê re dibêjin? Lemma caakum,. Çi zemanê ku heqîqet ji wan re hat, hûn ji vê re dibêjin sihr. Çawa hûn jê re dibêjin? Esihrun haza, ma qey ev ya sihr e. Hûn ê dibînin? Sihîrbaz tişta ku dikin tev ya sixtekarî ye. Ê min ez tişta ku dikim Allah Teala ser destê min rastî çêkiriye. Ew ku paltavêt bi rastî dibû mar. Ê wana Yanî niha sihîrbaz bûn bînin televîzyona wa de zehf in di va medyayê de li derve dinyayê sihîrbaz zehf in. Ya û dirajê ha ji vê tasê tiştekî derdixî pera derdixî. Dirajê kaxezekê dikê pera. Dirajê welhasil tiştine xerîb çêdikê. Ya heke rast a. Heke bi ran rastiyê de naxwe raje kaxezê dinyayê û ji xwe re bike pera. Raje wa kevir û mevira bike zêr. Kîvroşka derdixê. Ji berîka xwe kîvroşkekê derdixê. Kevoka derdixê. Yaw kevok hene bi 20 milyarî ne. Bi 40 milyarî ne, bi 100 milyarî ne. Ê dêna xwe wa kevoka çêke û bifroşe û heke bira rast e. Tu jî zanî ku vir ra wa milet û li pê tê xapandin. Êdî Firewn û hevalê xwe ji van mucîzatê Mûsa re jî digoviya sihra. Ê tamam Sihra Rabû bakire sihirbazê xwe got em em ê sihra we em ê betal bikin. Got goya Mûsa û Harûn sihre got em ê sihra ji vê mestirênin. Bakire sihirbazê xwe. Sihirbazê wî ye zana, pispor, muhe ê profesorê sihirbaziyê hemû hatin di rojeka weke îdeke wan bû, cejneke wan bû. Milet tê bajêr hemû lev kom bû. Û bakire sehîrbazê xwe û Mûsa û Harûn jî hatine wê dirê. Va sehîrbaza ji Firewn re got, Goya Firewn, got heger em zora Mûsa bibin, ma tê ucretekê, heqekî, xelatekê, odulekê, madalyekê tê bidê me? Firewn got, Erê. Got, Ez ê we nêzîkî xwe jî bikim. Êdî Hezretî Mûsa got, Deya xwe bavêjin. Van sihîrbaza ku palê xwe werîsê xwe avêtin û li ber çavê însana weke mara çêbû. Û li wî li wî dikete nava însana û bazdan reviyan û qey bi rastî jî mar in. Û ne mar in, ew li ber çav xeyalî çêdibê. Hîle ye, sixtekarî ye. Êdî bû dora Mûsa. Mûsa êdî ku palê xwe avête nav wê koma mara, ew marên ku bi sixteyî çêkiribûn. Hezretî Mûsa ku palê xwe avêt bû marekî mezin. Heqîqî bû mar û ewqa ku palê wa werîsê wa yê ku bi sixteyî kiribûne mar hemû da qulpandin. Sehîrbaza çi kir? Bi dest xwe re çûne secdê. Got me îman bi Rebbê Mûsa û Harûn aniye. Got dînê Mûsa heq e. Eva wî got ne weke ya me ye. Lewra sihîrbaz bi hîla xwe zanê. Zanê goya wî ne rast a. Ewil sihîrbaza îman anî. Sihîrbazê ku beriya hingî ji Firewn ucretek teleb kiribûn. Firewn jî gotibû erê ez ê ucretê dime we û we nêzîkî dergahê xwe bikim. Wan sihîrbaza hemû çûne secdê îman anîn. Firewn wan tehdîd kir. Got hê min izna we nedaye ma hûn îmanê tênin. Got ez ê we daliqênim. Ez ê dest û lingê we çeperast ez ê jê bikim. Wan got xem nîne got em ê herine ba Rebbê xwe. Û qîma xwe bo îşkenceyê anîn Firewn hemû kuştin. Êdî rabû jiya Mûsa re jî digot sihirbazî ye. Na. Hezretî Mûsa got ma hûn çawa ji bêre dibê sihir? Es-sihrun haza we la yuflihus-sahiruna. Sihirbaz ti carî bi ser nakevin. Aha. Êdî wextê ku dîtin sihra wa betal bû û a Mûsa heqîqet bû zora wa bir û sihirbaz jî misliman bûn, êdî propaganda dest sîlaha Firewn çi bû? Ma çi destê Firewn de ma? Êdî qalû gotin, Ecî'tena, qey tu ji me re hatiye cem me lî telfîtena, got berê me bizîvirênê emma wecedna eleyhî abaena. Te hatiye tu berê me bizîvirênê ji wî dînê bav û kalê got me bav û kalê xwe li ser dîtina tu me ji wê bîr û baweriyê tu me bizîvirênê te hatiye wilo. We tekûne lekumel kibriyau û mezinatiya di vî bajarî de bikeve destê te û yanî Mûsa û Harûn de. Mezinatî bibe ji destê we re hûn ji bo wilo hûn hatina. We tekûne lekumel kibriyau fil arzî û di erdê de mezinatî bibe ya we hûn ji bo wilo hatina. Wa ma nehnu lekuma bîmu'minîn. Firewn û qewmê xwe got wela em îmanê bi we nayênin. Em îmanê bi we, bi pêxembertiya we nayênin, em va mucîzatê we qebûl nakin û li ser kafirtiya xwe dewam kir. Taxûtê niha jî ê ku wezîfa pêxembera bikê herê saraya wa heqîqeta bêjê, îlla wê nabe ku dûvikekî îftîra û bêbextiyekê wê li wa bikin. Vê çilo Firewn li Mûsa û Harûn kiribû li hemû pêxembera qewmê wan li hemû pêxembera îftîra û bêbextî kiribûn. Taxûtê niha jî wê îftîra û bêbextiyê li wa alimê Rebbanî ê heqîqî ku ayeta dibêjin wê îftîra û bêbextiya li wa bikin. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û van gawaziya me herî dawî ev e hemd û fesl her ji Allahî Rabbin ku Rabbê alemê ye.